Ev şanoyê Efrîn elaqê wê komedya nîne. أول جارة أسبوع الثقافي الكردية تشامي تشدبه مسخر ثقافي دمر وأمتين حرو أمتين حضرن بس إيرو له يعني تشتك قلكي قلكي غريب وعجيبي إنه لأول مرة شامي صار مسرح مسرحية تشدبه بلغة كرمانجي قلكي خوش سر فقير تيبي سر مهاجرين چوا هجراوا چێدبێ و چوا تزانی ترس هەبوو بجا ئەف گەلکی ئەکێف خۆش بوو من ئەو مەسرحی دیت مەسرحیە دکتۆر قەلەما دکتۆر عسمەت. و هەر یەک zarokê me berê xwe da welatekî û balekê dijû. Piştî wê min sûn xwar gostiya wilo birçî beraber nemînin. Dîsa feker Îro em beşdar bûn mehrijana bo zimanê Kurdî bi riayeta Wezareta Çand em kêfxweş hatin Şamê û cara yekem em erd dikin mesrehiya xwe li Şamê. Mesrehiya me bi navê Êgo Nayê Elezî La Ye'tî. Ev xwe çîrok çîroka Roma şano ji muqtebese ji Samuel Beckett lê îdadkirin neh bi navê Riyad Esmet îxrac Abdulcabir Hebîb temsîla Abdülmecid Xelef û Abdulcabir Hebîb. Ez wek endamek ê ronakbîriyê me ez ê îdaa me beş demek baş em ser vê şanê deribîn û em dixwazin em karibin ev tecrüba şanoya Kurdî em ê bên Şamê bila çêkin û bila millet jî nas bikin şanoya Kurdî çilo çêbûyî û çiqa pêşketiye û çiqa karibe nameya Kurdî bigihîne millet. Îro ev şanoyê çêbûye ser ino feqir diştexile û ser koçerbînê diştexile. Çawa yanî em Kurd em koçber bûn. Bi rastî ev tiştekî gelekî girîng e ji me re. Zanê ev şanoyê ewel car destpêkirin ser di navenda Şamê de. Ev tiştekî gelekî xweş e ji me re. Em spasiya Merkez Seqafî dikin û yanî ev tişt em dixwazin berdewam bibin vê dê. Ji bo her kes xelkê Şamê de ino seqafê me yê Kurmancî nizanê em bi wan naskirin bidin.